şehidin tekoşini bemirinin. Nahaji hevalime bişenk buna raya geçire dahyani bokune ser navakada tendürüsti. Jibo raya geçti. Leser bingeh şehre cihane semin guhartın ve guhartın kol cihane ve bitaybeti li ruşlata navin rudedin giringo mecburiyeti rexistin bun ve leser ve bingeh ve rexistin bun li berxadane jibo geler beşkere ra dixine berçava. Gele kurji bi hişmendiya ve yeki ku bisaya kada salan yare berap u tevger azadiya Kurdistan bedest xistiye bir rexistin bun u çanda berxadane kariye xwe heta niha li ser piyan bigire u tekoşîna xwe mavdar ber bencamê ve bîne. Bi vê vegirêdayî ti guhartin û veguhartinên li herêmê çi stratejîk dibe û çi taktikî nekariye biryardariya gelê Kurd ya ji bo rêbertiya azad û civakek azad û demokratîk bişkêne û rêxistinbûna wê têk bibe. Bi taybetî di aliyê pêvajoya çareseriyê li Bakurê Kurdistanê bi rêve diçe de bê dengî û neciddîbûna dewlet û hikûmetê wekî leyîstikekê nekariye bigihe encamê û gelê Kurd di aliyê tekoşîna xwe ya rewa de rêxistinbûna xwe hîn xurttir kiriye û yegane ermanca xwe weke rêbertiya azad daniye holê. Li ser vî bingehê li her çar parçeyên Kurdistanê û ji derveyî welat ji bo azadiya fîzîkî ya rêberap û bi wê vegirêdayî jî azadiya civakê û demokratîkbûna gelan bindest demokratîkbûnê gelên bindest jî li ser piyane. Bi vê vegirêdayî çalakiya me ya ji bo azadiya fîzîkî ya rêberap û bi biryadariyekî hîn mestir wê heta bigihe encamê berdewam bike û dirêya aştî û civaka demokratîk de bimeşe. Bijî serokap û bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê jî serok apo. Bê jî serok apo. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe.